lê dayê ev ê varne vekere vare hewşa malê bêdeng bûye tenê dengê dilan tê bûhîstin bûka me hêdî hêdî sêkir ji deriyê mala bavê xwe wek gulek ji darê hat bê qutkirin bi xwe re bîr û xweyn dibirin dayê li pey wê digirî dibêje lê keçi ka min hêdî here dilê dayîkê nazik e bav jî derî berî rastaye bê gotin bêdeng tenê çaven wî dibêjin tu parçeyek ji dilêm bûyî lê bûkê nixareya tereya maleke dine lê keçi ka min hêdî here dilê dayîkê nazik e bav jî li berî derî rastaye bê gotin bêdeng tenek çaven wî dibêjin tu parçeyek ji dilê min bûyî lê bûkê nihareya tereya maleke dine lê bîravê malê di dilê te de de her tim bijî tu diçî lê dengê gavê te di hewşa me de dimîne tu diçî lê dilê dayîk û bav li pey te tên lê keçî ka min